Ermenî bêguman behsa wan gelekî nayê kirin ku DAIŞ'ê ew girtibûn, revandibûn û gelek tiştê xerab anîbûne serê wan. Bêhtir behsa keç û zarokên Êzidiyan tê kirin. Ermenî jî ji hovîtiya DAIŞ'ê rizgar nebûn. Keçeke Ermenî ku DAIŞ'ê ew revandibû, ji tirsa newêribû bêje ku ew Ermenî ye, gotibû ez misilman im. Bi dizî weke misilmanekê di nava DAIŞ'ê de xwe wenda kiribû, xwe veşartibû. Îro Rêveberiya Xweser keçeke Ermenî ku di nava destê DAIŞ'ê de pênc salan esîr mabû, teslîmî malbata wê kir. Keça Ermenî bi navê Reşal Deyal xelka Şamê ye û dema ku ew di sala 2014 de ji bo seyranê çûbû Reqa, di dema seyrana wê de jî çekdarên DAIŞ'ê êriş kiribûn û ew li bajarê Reqayê girtibûn. Keça Ermenî pênc salan di nava destê DAIŞ'ê de mabû ku bi gotina wê ew neçar bûbû xwe weke keçeke misilman bide naskirin ji bo ku neyê kuştin. Keça Ermenî pênc salan weke keçeke misilman di nava destê çekdarên DAIŞ'ê yên tundrew de dimîne. Her wiha nêzîkî salekê jî perwerda olî û eskerî dibîne. كنا بال 2014 أولا تقريبا. Di destpêka sala 2014 de em weke seyranekê derketibûna bendava Furatê li Reqayê. Ez digel bira û xwişkê min bûm. Di wê demê de çekdarên DAIŞ'ê êrîşî Reqayê kir û rewş gelekî tevlîhev bûbû. Xwişka min ji min xwest ku ez bi lez siwarî otomobîlê bibim, lê min dixwest ez bi otomobîla xwişka xwe siwar bibim ne ya birayê xwe. Wê demê ez piçûk bûm. Ez ji birayê xwe re viyam û min xwe li nexweşxaneya Tubul Hedîs li Reqqayê xwe veşart. Birayê min hat li min digeriya. Min wî dît, lê wî min nedît. Di wê hefteyê de çekdarê DAIŞ'ê bi timamî bajar kontrol kirin. Malbata min karîbû xwe rizgar bike, lê ez li Reqqayê mam.